Gelê misilmanan emelekî pirrî ezîm, ecrekî pirrî mezin, şîreteke şîretê Pêxember eleyhî selatu weselam ji Ebû Derda û Ebû Hureyre re got, her diyan jî sehabî bûn û bi qedr û qîmet bûn, pir herîs bûn ser emelê salih, her diyan jî got em va emela neterkînin heta mirinê ya Resûlullah. Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re, ji ummetê xwe re jî got, sehabiyan re jî got vî emelî meterkînin. Emelekî pirrî qolay, ecrekî pirrî mezin gelê misilmanan. Çi ye nimê duha gelê misilmanan? Ba'dî ro hele bi nîv saetekê ew saetekê rabî çar rik'et nimî bikî. Çar rik'et sinnet bikî ji Xwedê Teala re. Çi fedla xwe, çi kerameta xwe. Pêxember aleyhî selatu weselam divê her mifselek di canî îsî de sedeqe lê dikevin. Lazim em sedeqê canî xwe derxin. 360 mifsel di canî me de hê, lazim em rûyê 360 kaxetî bidin sedeqê canî xwe. Gotine selat duha bike ke eno te sedeqê canî xwe gişkî dayî gelê misilmanan. Xwedê Teala hedîsê de dibêje Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje Xwedê Teala gotî ya bne Adem sibê rabe çar rik'et nimî xwe bike. Hinekan gotî selatê duha ye. Çar rik'et nimî xwe bike got çi barî te wê rêhê ez e barî te gişkî rakim. Xwedê Teala dibêje gelê misilmanan ecrekî ezîm û cuhdekî hindik. Fe Xwedê Teala me ji vî ecrî û vê sewabê mehrûm neke înşallah.